Tamashevane heja. Jinavenda nuche me bistucharve dem baş. Rejima İranê hîjdegirtiyên din bi dervekirin. Pêka davî raporên belavbûyî yên mafên mirovî, roja duşemî bîstû nehê kanûna pêşînsegirtî ku navê yek ji van Yasir Xetîbî ye, li girtîgeha destgirda rejîmê li bajarê Isfahanê, şoçayî eskerî, li girtîgeha rejîmê li bajarê Gurganê û Hişmet Felahetî, li girtîgeha rejîmê li bajarê Neyşaburê de hatîne bi dervekirin. Li vê rojê de Soheil Bextiyarî li girtîgeha rejîmê li bajarê Durûdê, Sobhan Sefîzadê li girtîgeha rejîmê li bajarê Zencanê, Emîr Mehdî Nevabî li girtîgeha rejîmê li bajarê Kirmanê, Sîna Nedrî li girtîgeha rejîmê li bajarê Sewê û Merwan Madabadî li girtîgeha rejîmê li bajarê Kaşanê, ji aliyê rejîma Îranê ve hatîne bi dervekirin. Hervîsa li roja yekşemî bîstû heştê kanûna pêşîn, Babek Sehrayî li girtîgeha rejîmê li bajarê Kumê, Cemşîd Ekberî li girtîgeha rejîmê li bajarê Kerece, Yunus Efşarî li girtîgeha rejîmê li bajarê Hemedanê û Hemîdrîza Şoçayî, Ekber Cehanî û Moîn Husenzadê li girtîgeha rejîmê li bajarê Tewrêzê de hatîne bi dervekirin. Hervîsa li roja şemiyê jî, Celîl Nûrî û Rîza Hatemî li girtîgeha rejîmê li bajarê Sariyê de hatîne bi dervekirin. Bi vî awayî em geheşne daviya vê nûçeyê jî her nûçe xweş bin. Ji navenda nûçeyan û me piştûçar spas ji bo sala çûyî û serkeftin û pîrozbayî ya sala nû.